Hûn hemû bi xêr hatin bernameya taybet a 8ê Adarê. Em ê îro bi bernameyekê taybet 8ê Adarê Roja Jinên Kedkar a Cîhanê bi hev re pîroz bikin. Her çiqas ji bo rojekê hatibe amadekirin jî ez bawer im hûn ê vê bernameyê dubare dubare temaşe bikin. Ji ber ku me ji we re bernameyek têr û tije amade kiriye. Di bernameya me de Koma Govendê, Koma Erbanê û gelek hunermendên suprîz dê li pêşberî we bin. Kesên ku xwarina xwe xwarine, pêşî bila çaya xwe bidin ser û rûnên em ê aniha dest pê bikin. Kesên ku ji kar derketine hatine mala xwe, bila destê pê xwe bişon ewilê ji ber ku korona hê xilas nebûye, piştre rûnên em ê aniha dest pê bikin. Kesên ku li gundan bi malbatî rûniştine dixwazin tevlî bernameya me bibin em ê aniha dest pê bikin. Kesên ku li bajaran dijîn di destê wan de telefon dixwazin tevlî coşa me bibin Eger hûn hemû amade bin va em dest pê dikin. Em wekî her sal îsal jî bi rihê berxwedanê 8ê Adarê pîroz dikin. Bi şiyara Bi berxwedanê jin dimeşin azadiyê cardin dubare dikin. Tekoşina azadiya jinê nayê darizandin. Bi destkeftî û berxwedanên jinê sedsala 21emîn gav bi gav dibe sedsala jinan. Jin bi sekna xwe, bi tekoşina xwe, bi zanînên xwe, bi huner û hilbêrinên xwe li dijî biyanîbûyînî xwebûna xwe diparêzin. Wekî Emma Goldman gotiye, Şoreşa ku ez nikaribim bireqisim ne şoreşa min e. Me jî xwest ku em bi vê gotinê bi reqs û govendê dest bi bernameya xwe bikin. Belê, niha hûn û Koma Govendê ya Jinên Sûrê. Temaşe baş! temaşevanên hêja niha ji ez dixwazim hunermendekê hêja gazilvê derê bikim. Belê hûn û hunermend Devrîm Demîr. Guhdarî baş. Dilberînim ez zayînim dîrokê di xwe de dihewînim Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim Dilberînim ez zayînim dîrokê di xwe de dihewînim Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim. Hilberînim, ez zayînim, dîrokê di xwe de dihewînim. Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim. Hilberînim, ez zayînim, dîrokê di xwe de dihewînim. Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim. Ez ê derkevim, ez ê bigerim, ez ê bibêjim, ez ê bikenim. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Ji te çi ye, tu kî yî? Bav û birayan mîrî, dewletî yan dozgerî? Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Ez ê ji nû ve binivîsim çarên nûsa hebûna xwe. Ez ê tu carî qebûl nekim biryarê li ser jiyana xwe. Ez ê ji nû ve binivîsim çarên nûsa hebûna xwe. Ez ê tu carî qebûl nekim biryarê li ser jiyana xwe. Ez ê derkevim, ez ê bigerim, ez ê bibêjim, ez ê bikenim. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Ji te çi ye, tu kî yî? Bav û birayan mîrî, dewletî yan dozgerî? Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Ji te çi ye, tu kî yî? Bav û birayan mîrî, dewletî yan dozgerî? Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Pencereran yadana, telu biskuta dana, ma keşime ver çever, çera çever cadana. Vay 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 vay, pencereran yadana, telu biskuta dana, ma keşime ver çever, çera çever cadana. Vay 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 vay. Haşimê serê tapî nişt ve ber û qanatî Heqê muradê ma kerd remney bi çele apî Way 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 Haşimê serê tapî nişt ve ber û qanatî Heqê muradê ma kerd remney bi çele apî Way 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 way. Çimê to şako miro, maya to kîre miro, Rizqê me şove şişira, o kî marê o mudiro. Way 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 Çimê to şako miro, maya to kîre miro, Rizqê me şove şişira, o kî marê o mudiro. Way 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 Pencere ra yadana, telo biskuta dana, Ma keşime ver çever, çıra çever cadana. Vay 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 Pencere ra yadana, telo biskuta dana, Ma keşime ver çever, çıra çever cadana. Vay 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 Cihke govendê eve, derdo cihke govendê eve, Hawar û sed hawar elka me miştî dewe, derdo elka me miştî dewe, Hawar û sed hawar ev govend gişterewe, derdo ev govend gişterewe, Hawar û sed hawar hûrê biskê qere pîrê caf ya cema şah ya yaman davete, derdo datkare ben heybete, Hawar û sed hawar hûrê biskê qere pîrê caf ya cema şah ya yaman davete, derdo datkare ben heybete, Hawar û sed hawar, hawar û sed hawar, hawar û sed hawar. Cihke govendê rast e, derdo cihke govendê rast e, Hawar û sed hawar elka me miştî mast e, derdo elka me miştî mast e, Hawar û sed hawar ev govend ji nû rast e, derdo ev govend ji nû rast e, Hawar û sed hawar hûrê biskê qere pîrê caf ya cema şah ya yaman dawetê, derdo datkare ben heybetê, Hawar û sed hawar hûrê biskê qere pîrê caf ya cema şah ya yaman dawetê, derdo datkare ben heybetê, Hawar û sed hawar, hawar û sed hawar, hawar û sed hawar. Saet xweş, deng xweş, tu bi xêr hatî ser sira ser Gelek çava hatî. spas ser û çavneyşin. Gelek spas. Ez dixwazim li ser heştê Adarê fikrên te, hêstên te bigirim. Di serî de ez têkoşîna jinê ya azadiyê ya ku dê bibe ronahî ji bo hemû azadiya mirovahiyê silav dikim û heştê Adarê li her jinê li her çaraliyê cîhanê di her quncika her bajarî û her gundî de pîroz dikim û serkeftinê dixwazim. Gelek spas cardin tu bi xêr hatî bernameya me. Kerem ke were vê Spas. aliyê çayekê vexwe bêhna xwe vede hê bernameya me berdewam dike. Kerem ke. Lê hevano hûn nerabin ji xwe ez nebêjim jî hûn nerabin ez bawerim. Ji ber ku anaha dor dora koma jin maye her hevalên me jî endamê jin mayne lê belê hevalên me yê dî jî tê anaha bên. Belê temaşevanên hêja niha jî koma jin ma. Guhdarî baş. Bi şîn û bi zer. Ez berbûm dinyayê. Bi şîn û bi zer. Ez bûme xerîb Geram der bide yer Geran der bide yer Geram der bide yer Ez bûme xerîb Geran der bide yer Geran der bide yer Geran der bide yer. Felek roja min çû. Nehat û nema. Felek roja min çû. Nehat û nema. Tez berdayme. Deştan û çeman, deştan û çeman, deştan û çeman. Tez berdayme. Deştan û çeman, deştan û çeman, deştan û çeman. Bi armancek pîrozê dişkîne xiyanetê şev dike rûyê rojê Kurdistan. Saet xweş hevano keda we sax be bi rastî jî muzîkek û komek pir pir delal. Evîn ez dixwazim te bînim wê derê kerem ke were. Bi rastî jî hûn pir delal in dengê we jî enstrûmanên we cil û bergên we. Belê ez dixwazim ser navê koma jin ne jin ma. Ê ser heştê adarê hûn dixwazin çi bibêjin? Em jî ser koma jin ma heştê adarê Roja Jinên Kedkarê Cîhanê bi rihê berxwedar pîroz dikin. Gelek spas. Ez jî gelek spas dikim hûn tevlî bernama me bûn. Biborin ez wisa hem vê alî vê alî zivirim. Ez gelek spas dikim car din. Niha jî em ê hunermendekê hêja û qedirbilind gaziyê vê derê bikin. Hunermend Şîlan Dora tê bi me re be. Niha ve guhdarî baş. Ez ê we bigirim vê aliyê kerem kin çayekê vexwin lê hûn nerabin wekî her car dî nerabin hûn hîn bûn heta dawiyê bernameyê ez barim hûn hîn rûnên mecbûr kerem kin. Serbilindim ez bi te Pirşadim bi navên te Serbilindim ez bi te Pirşadim bi navên te Can feda me ji bo te Ey roja min roja min Can feda me ji bo te Ey roja min roja min Ey roja min roja min Tu nîşana doza min Ey roja min roja min Tu çavkaniya hêza min. Berê ez di xew de bûm, nezan bûm sîtembar bûm. Berê ez di xew de bûm, nezan bûm sîtembar bûm. Tu hat bi te şiyar bûm, ey roja min roja min. Tu hat bi te şiyar bûm, ey roja min roja min. Ey roja min roja min, tu nîşana doza min. Ey roja min roja min, tu çavkaniya hêza min. Ji te digirim hêza xwe, dimeşim bo doza xwe. Ji te digirim hêza xwe, dimeşim bo doza xwe. Bi cih tînim soza xwe, ey roja min roja min. Bi cih tînim soza xwe, ey roja min roja min. Ey roja min roja min, tu nîşana doza min. Ey roja min roja min. Zor û zilma dijmin ne bi hebs û zindan. Kes nikare bişkîne hêza me Kurdan. Ne bi zor û zilma dijmin ne bi hebs û zindan. Kes nikare bişkîne hêza me Kurdan. Mirin ji bo me şeref li rêya Kurdistan. Bijî bijî her bijî şerê azadî. Mirin ji bo me şeref li rêya Kurdistan. Bijî bijî her bijî şerê azadî. Dengê dengê azadî tê ji ser çiyan, deng vedide her alî bi hêz û semyan. Dengê dengê azadî tê ji ser çiyan, deng vedide her alî bi hêz û semyan. Biçûk mezin mêr û jin rabûn ser piyan, bijî bijî her bijî şerê azadî. Biçûk mezin mêr û jin rabûn ser piyan, bijî bijî her bijî şerê azadî. Bi xebat û têkoşîn û bi çalakî em ê xwe fêda bikin ji bo vî xakî. Bi xebat û têkoşîn û bi dilçakî em ê xwe fêda bikin ji bo vî xakî. Bi dostî û yekîtî û bi dilçakî bijî bijî her bijî şerê azadî. Bi dostî û yekîtî û bi dilçakî bijî bijî her bijî şerê azadî. Bi dostî û yekîtî û bi dilçakî bijî bijî her bijî şerê azadî. Seet xweş, deng xweş, ked ked û dilê we tewan sax be. Xêra tu mamoste ser sera ser çevatî. Bi rastî ez pir keyfxweş im ku kesekî wek we endamekî Koma Azad ku Koma Azad di muzîka kurdî de cihekî taybet digire û hûn jî wek solîsta yekemîn ku Koma Azad de we cih girt û hûn bûn mêvanê me. Ez gelek spas dikim. Ser sera ser çava hatî û ser heştê adarê tu dixwazî çi bibêjî, çi hêstên te hene ez guhdar bikim. Ez dixwazim heştê adarê ji xwe her daîm ne tenê îroj her roj ji ber ku jin îdi xwe nas dike, îdi îrada xwe nas dike, îdi îdi gelek pêşketî ye. Gelek gavên pêşketî diavîjin. Ez vê rojê tenê ne ji bo kedkaran her awayî de her cur bi curê bi xebatên dikin ku ez wan li teva pîroz dikim. Ji ber ku ciwanê me, nifşên me ez ji bo wan jî spas dikim jin mayê re. Cara yekemîn ez bi hevalê jin Amûrjen hunermenda re derdikevim ez gelkî kêfxweş im. Ev pêşketiyek e ji hêla her awayî de, ji hêla hunerê de, ji her awayî de. Vê rojê ne tenê vê rojê her roj ji jinê re pîroz be. Ne tenê rojek her roj ne wisa? Her roj rast. Belê. Belê mamoste ez gelekî spas Ez dikim. gelek spas dikim. Ji we re jî gelekî spas dikim. Mamoste kerem ke wisa tu ji xwe re rûnê em jî berdewam bikin. Ser çav. Dê sê strandî jî em guhdar bikin. Tamam. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe. Me çawa ku bi coşekî mezin me dest bi bernameyê kir, me xwest ku em bi coşekî mezin jî bi dawî bikin. Belê niha hûn û Koma Erbanê guhdarî baş. Hagidi tuma, hagidi tuma, hagidi tuma. Saet xweş hevalno, keda we sax be, dilê we sax be, dengê we tevan sax be. Temaşevanên hêja we anaha koma rîtmên ya Sûrê guhdar kir. Hûna me bi xêr hatin ser sera serçava hatin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Em hêvî dikin we demek xweş derbas kiribe. Ez dixwazim yek bi yek kê di vê organîzasyonê de hebû ez dixwazim spasiyê xwe pêşkêş bikim. Hunermend Devrîm Demîr, hunermend Şîlan Dora, Koma Jin Ma, Koma Govendê ya Jinên Sûrê, Koma Rîtmên ya Sûrê, hevalên di teknîkê de, hevalên li pişqamerayê de, di organîzasyonê de ked dane. Ez wan hemûyan spas dikim. Em bi coşa jinên berxwedêr heştê Adarê cardin pîroz dikin hevalno. Û wekî tê Tê zanîn ku êdî bihar tê, xweza hêdî hêdî hişyar dibe û Newroz tê. Em niha da Newroza we pîroz dikin. Bi rihekê berxwedêr em dibêjin Newroz pîroz be û em dibêjin em hêvî dikin we demek xweş derbas kiribe. Ji bo me pir xweş bû. Em ji we re jî spas dikin. Dem baş bimînin di xêrê xweşî de.